Mêvanekê min heye temaşevanêja em ê digelî vê pirsê behs bikin. Birêz Şelal Gedû ku nûnerê ENKS'ê ye di nava opozîsyona Sûrî de. Kerem ke Kak Şelal bibore demekê min tu li ser pêya hiştî. Helbete ew ewa niha me xwandî tu bi xwe jî rewşê dişopînî ji ber ku aliyekî peywendîdar yê Rojavayê Kurdistanê. Henî ev cihên têne armanckirin hemû cihên sivîlan e, jêrxana aborî ye. Henî ev e li gor yasa û rêsayên nêvdewletî yên şer jî nabe. Gelo hûn nabêne Tirkiye bo ev cih e? Di bîr û baweriyê me de ew şer divê ku ji binî ve bisekine. Ne mesela êrîşê ser cêgayê sivîl ya ê ne sivîl ya ê çekdar ya ê ne çekdar. Esbabê şer çi ne çima şer li deverê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dirist dibe? Çima ew behane digihên destê Tirka gi Tirkiya Supayê Tirkiya wan behana bi kar tîne û tê şerê şer dike şerê xwe dineqilîne bi pkk re wek dibêje tê guhestin deverê Kurd li Sûriye. Di baweriyê min de divê ku êrîşê pkk û ê PYD'ê tevdê û îstifzazatê wa bo dewleta Tirkiya biwestin di vê merheleyê de. Eger wa nebe Kurdistana Sûriya û hemû deverên Kurd li Sûriya û hemû pêkhatiyên wê deverê her dibin amanc bo supayê Tirkiya. Di bîr û baweriya min de eger ev siyaset li Rojavayê Kurdistanê û ev mumaresat li Rojavayê Kurdistanê berdewam bin, ez bi xwe dûr nabînim ku mesîrê Rojavayê Kurdistanê bibe wekû mesîrê Xeza. Anha em tev didibînin û raya giştî tev didibînê bê çi li Xeza rû dide û çi şer çêdibe û her bi şewqa kes ki ji welatên zilhêz, ji Hilfa NATO, ji hemû welatên zilhêz, ji piraniya welatên zilhêz ê hemû cîhanê. Her li Rojavayê Kurdistanê jî wiha ye. Yanî hemû asmanê welatê me ê Rojavayê Kurdistanê li dest Rûsya û li dest Amerîka û li dest Tehalifa Dewlî ye. Lê ew hemû wek ku em tev dizanin bêdeng in û ez dûr nabînîm jî ku şewqa kesk bo supayê Tirkiya her vê dixin, ku dronê Tirkiya bi azadî, bi hurriyet û balefirê wê herin û bên û hemû deverê ku ew bixwazin bordiman bikin. Mezlûm Ebdî, fermandarê HSDê dibêje tu peywendiya me bi wan hêrişên pkk û yên artişa Tirkiyê şerê wan li deverên sinûrî nîne. Yanî hîç peywendiya me pê re nîne. Mesele ne ku berêz Mezlûm çi bêjî ya ez çi bêjim wayî. Waqeek heye hemû dinya tev zan û hemû raya giştî kurdî û xeyrî a kurdî li Sûriyê jî tev xelk zanin ku PYD cizek ji pkk û ne hew dewleta Tirkiye tenê bi vî çavî temaşeyê wa dike. Hemû ray wek ku me got xelkê Sûriya, opozisyona Sûriya, heta Encûmena Niştimanî Kurd, heta hemû partiyên kurdî, heta Herêma Kurdistana Iraqê Tev di bi wî çavî temaşe dikin ku PYD û QSD û hemû muesesatê beşekin li Partiya Karkerê Kurdistanê û ev ê bûyî sebeba ku anheka Kurdistana Sûriyê bûyî amanc û bûyî hedef ji supayê Tirkiya re. Ev çîroka ha ev mesele di baweriya min de helek cezrî jêr divê. Eger Kurd li Sûriya lêvegerekê çênekin PYD bi taybetî lêvegerekê li siyasetê xwe çêneke ne dûr e ku Kurdistana Sûriya weko xak û weko gel Tev di bibe qurbaniya ecindatê vê partiyê, Partiya Gewre, Partiya Karkerê Kurdistanê. Belê kewata ewel ser erdê tête dîtin yanî jêrxana aboriya Rojavayê Kurdistanê wêran bûye ji xwe rewşa wan jî 12 sal pêtirin perîşan e. Kewata gelo yanî dem dem gelekî hestkar e, nazik e. Hîn wekû enekesê ke di nava opozisyona Sûrî jî de ne ke wê jî bandorê heye li ser Tirkiyeyê gelek caran peywendiyên wan hene. Yanî pêwîst e hîn çi bikin gelo bo rawestandina van operasyonan? Ê me nerînê ENKS'ê û nerînê her ê opozisyona Sûrî jî diyar in di derbarê vê meselê de. Yanî PYD ta êsta û hemû muesesatê ku PYD bi girêdayî ne, ew ne beşek in ji şoreşa Sûriya û ecindatê wan ne ecindatê xelkê Sûriya ne. Bêtir ew ecindatê wan ecindatê Partiya Karkerê Kurdistanê ne û ev e sedema ku şer tê bi ser Kurdê Rojava de. Helek Cezrî ji vê meselê re divê. Wextê ku guftûgoya Kurdî-Kurdî hebû di baweriya min de mimkun e biba medxelek ji bo ku ew şer bisekine. Mimkun e eger ENKS'ê li ser masê ew ê îdara deverê bikira û PYD'ê bi navekî di bi şêweyekî dil jêr masê ba û têkiliyê wa bi PKK'ê re nemabane, mimkun e hinek hêminî li deverê çêbiba. Lê bi vî şêweyê ha di baweriya min de PYD wê nikaribe Tirkiya bêdeng bike û wê nikaribe zora Tirkiya bibe ne bi şer û ne bi tiştekî ji ber ku tekafu'a qewetê di navbera her du ciya de tune. Sîlehê Kurd di baweriya min de li Rojavayê Kurdistanê û sîlehê PYD'ê jî di wecihê Tirkiya de û xeyrî Tirkiya de ne çek e û ne şer e. Ji ber ku Kurd bi şer bi kesekî nikarin bi xelkê nikarin bi taybetî bi va dewletê zilhêz Ge endamên esasî di Hilfa NATO de wekû Tirkiye. Hewata bû bû vê rewşan ha hîç nexşe rêya ka wekû ane kesê heye gelo? Ême yanî ji destpêkê de ta êsta me digot divê ku guftûgo hebe. Divê ku ême karibin tiştekî bikin ku behana nedin dest Tirkiye û xeyrî Tirkiye û nedin dest beşên opozisyona Sûriye ku êrîşê bînin ser deverê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Lê her PYD wek ku em tev dizanin yanî hemû peymanê ku me bi war kirin ji bo ku em karibin Rojavayê Kurdistanê bihimînin ewan tiştek pabendî wan îtîfaqiyatan nebûn û îltîzamî wan îtîfaqiyatan. Belê kaş ew rewş hemû me şopandî em behsê niha şûn da dikeyn. Niha ser erdê rewşeke dijwar heye. Niha di raya min de, nerînê min de ê me em her dengê xwe digihînin welatên elemê jî û em bi vî şêweyê ji xelkê re şerh dikin û dibêjin. Yanî doh bû em li gel şandek Fransî kom bûn, hinek qiyadatê ENKS'ê me ji wan re rageyand ku divê welatên zilhêz ê ku dostê Kurd û Sûrî karibin di vê qonaxê de miletê Kurd li Sûriya biparêzin. Ê me bi rastî em nikarin destê xwe bidin vî şerî lê em dawa li dostê Kurda dikin, dawe dikin ku Karibin hîfazê li ser miletê Kurd bikin li Rojavayê Kurdistanê, ji ber gihebûn û tunebûna Kurd an haka ji bo van mumaresatê ku ser erdê dibin, di baweriya min de di xetere gelekî mezin de ye. Hindekî piştgermiya hebûna hêzên Emrîka Hevpeymaniya Nêvdewletî li Rojavayê Kurdistanê hebûye. Ew bû bêdengîn gelo? Yanî stratîjiya Emerîka heya niha wek dibêjin debabî û wadih nîye û kes nizanî bê Emerîka dawa çi dike li Sûriya û her planê wê û ewê wê çi ne. Di baweriya min de eger Emerîka Bi deng ba û Amerîka şewqa kesk ji bo Tirkiya pê nexista wê ev şeraya rû nedaba. Tirkiya tesîra wê û rola wê li ser PYD bi xwe jî heye yanî bandora wê kare PYD jî bêdeng bike û kare fişara heqîqî bike. Tirk Amerîka eger cad ba di vê meseleyê de di baweriya min de wê hîwara kurdî kurdî diyaloga kurdî kurdî wê bigihanda encamekê ge biba sebebek ge biba ewek Ge hinek îtîrafa dewlî bi wa devera çêbiba û ev êrîş û ev şer jî wirde wirde wê Her kesekê texmîn dikir bi hatina Biden hind wezîran ku di gel Kurdan nêzîkatiya wan heye wê rewş baştir biba. Lê tu nabînî serdemê Biden xirabtir e serdemê Trump. Bû nimûne serdemê Trump operasyonên li Serêkaniyê hatina stopkirin nehêla zêdetir bê. Serdema Biden bi raya min rewşa Sûriya xerabtir bû. Û rewşa Kurd jî li Sûriya bêtir têk çû. Li serdema Trump me teva dî diyaloga Kurdî-Kurdî giya bû astekî zor zor li pêş û her fişara îdara Trump li wî katî li ser PYD zor bû ku ev diyaloga Kurdî-Kurdî encamekê bi dest xwe xe, necahetekê bîne lê bi hatina Biden ew diyalog jî westiya û hemû dama ku bo Rojavayê Kurdistanê bo xelkê Kurd hebû û bo dosiya Sûrî hebû hemû wirde wirde ber û paşî diçe. Li birêz Şelal Gedo nûnerê ENKS'ê di nava opozisyona Sûrî de gelek spas. Spas bi we memnûn.